Temaşevanên Arkê her li ser vê mijarê ji bo ku em bêhtir vê mijarê gengeşe bikin ha ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe mamoste Can Bapîr nivîskar û rojnamevan li stûdya Arkê bi me re yê. Dema te baş mamoste. Dem baş. Mamoste wekû tenha te li raporta me temaşe kir û te dît û tu jî tu li wê şevbuhêrkê tu amade bû ku hejmarek ji çalakvan û rewşenbîr li wê şevbuhêrkê amade bûn li Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê hat lidarxistin li ser peymana Sykes-Picot her wiha ji bo piştgiriya pêşmergeyên Kurdistanê. Di destpêkê dixwazim me bizanibin amadekariyên we ji bo bîranîna Sykes-Picot çi ye? Belê, bi xwe yanî destpêkê de wek komîtakê bi hevrêzî li gel destpêşxeriya ku li Kolonê dest pê kirin ew biraderan, me jî hevrêzî li gel wan kiribû ku em jî li bajarê Vênna karine li dar bixin ji bo vê sedsaliya Sykes-Picot a ku nervîna Kurdan hişt ku wek ku milet di nav çend welatan de parçe bibin û jan û azerî û ta radeya îro jî hîn mafê wan binpî dibe û gelek kes tameşeyî wan nakin wekî miletek û wekî nasyonalîstek li ser xaka xwe dîrokî û li ser welatê xwe. Ev di destpêkê de hebû. Mexabin karine me çêbû, em hatin Herêma Kurdistanê. Me xwest hewl bidin, ji ber wê jî ev şevbêrka hene ku wekî biraderan rapor jî li ser amade kiribû. Ev korekî şerî hate çêkirin. Bi amadebûna min li gel hevalê min Ronî Elî, Tara Îbo, wekî din Sentera Sentera Ala alîkarî vê şevbêrkê kir. Di alîkî din de Elî Şêxo bi me re amade bû û komeke muzîkê Teyar Elî, Şînda û kek Ridwan ewana jî gişî me re hazir bûn û kek Ebdirezaq wî jî rêveberiya vê şevbêrkê dikir û rêxistina wê dikir. Mamoste Can, ji bo bîranîna Sykes-Picot gelek çalakî, gelek şevbuhêrk, gelek semînar tên lidarxistin. Gelo armanca van semînaran her wiha van şevbuhêrkan çi ye? Bi xwe yek şermezarkirin e. Piştî 100 sal li ser vê roja reş ku derbas bû û welatê Kurdan parçe bû, ya diyan tu bixwazî nameyekê bigihînî cîhanê û rêxistinên azadîxwaz û aştîxwaz li hemî dinyayê tu bêjî wekî ku dirûşma wê rabû êdî bes e û ez bar dikim li ser her televîzyona Zagros jî wa dirûşmek wa rabî 100 salî Sykes-Picot êdî bes e ku em karin bibêjin êdî bes e dibê ev miletên vê derê ne tenê Kurd, Ereb jî her wiha yanî parçe bûn dibê ew jî dengê xwe bilind bikin ku em ne razî ne bi vê rêkeftinê ji ber destê me di vê rêkeftinê de tune bûye. Mamoste niha te got te got divê ne tenê Kurd çalakiyan li dar xin ji bo bîranîna Sykes-Picot baş e ji ber çi tenê Kurd van çalakiyan li dar dixin ji ber çi Ereb jî. Ji xwe rastî ew bû ku demê ku em em zarok bûn em di dibistanên Ereban de ku em me dixwend û em perwerde dibûn her tim mamosteyên me digotin Sykes-Picot li me wa kirî, Sykes-Picot li me wa kirî lê xuya ye ku razî ne. Ku razî ne bi vê Sykes-Picot hene hatî kirin. Lê êdî ême em dibên bes e. Yanî heger ku me bi hevdira zewacek jî kiribû dibê em berdana xwe ji wan bikin û em welatê xwe û nasnama xwe wek em dixwazin em biparêzin ne wek kes ji me re rêkeftinan bike û qedera me teyîn bike dibê em bi xwe bi destê xwe karibin nervîna xwe teyîn bikin. Di alîkî din de min dixwest hîn li ser vê destpêşxeriya hane ku li Kolonê çêbûy her wiha wê di eynî rojê de biraderê me jî berdevkê wan im li vê derê wana va mafa dayê min e ku ez bi navî wan jî deng bikim wê her wekî wê rojê di eynî saetê de di saet yek de çardeyî heyvê de wê çalakiyek li Vênna li darkevê li pêşberî opera wê hevdi bibînin û ji wir biçin bigên balyozxana Frensî namayekê pêdin bêjin ku em şermezar dikin her wiha wê biçin bargeha. Netewên Yekgirtî û bigihin balyozxaniya Brêtanî û gelek dostên Kurdan jî wê tê de beşdar bibin, çi parlamenterên Nemsawî û çi dostên wan û her wiha va ne bes Kurdê parçakî tenê pê re dibin. Ji bo ku bê nasîn Kurdê ku revenda Kurdî ya ku li Ostirya dijî ê her çarparçan bi vê çalakiyê radibin û kesên navdar jî di nav wan de hene ez dixwazim jê navê Profesor Celîlê Celîlî bêjim û her wiha hevalê min jî li wê derê ê ku li şûna me kar dike û me bi hev de re kar dikir Cemal Bozan wana bi vî karî radibin. Baş e mamoste can. Her wiha li Koln li bajarê Koln yê Elmanyayê jî çalakiyek ji bo sedsaliya Saykîsbîko hat lidarxistin. Tu çawa vê çalakiyê tu dibînî? Ne, me di destpêkê de jî me anî ziman yanî destpêşxerî, mubadere ji wana de dest pê kir, ji we biraderan de dest pê kir. Me pêwendî li gel wan çêkirine. Me got xelkê me û û kurdê me li Ewropa hemî nikanin bên ciyekî navendî wek bajarekî Koln. Dibê em karibin li bajarê din, li cî din her ciyekî ku revenda kurdî hebe dibê em çalakiyan li derxin. Lê tiştê hanê ku wan gotî her axaftina ku li Kolonê bê xwendin em ê li Ustiryayê jî bixwînin. Her her ala bê rakirin yanî ala Kurdistanê tenê wê bê rakirin her wê em wê alê rakin û di bin wa dirûşmên ku ew biraderê hanê ku xwedî mubadera Kolonê be. Baş mamoste, gelo ev çalakî, ev şevbuhêrk wê bikaribin encamên baş bi dest bînin ango wê çi fişarê li ser şikandina Sykes-Pîco bikin? Xwe bendek di hundirî Sykes-Pîco de heye, xalek heye tê de, dibê piştî 100 salî dibê lêvegerek li Sykes-Pîco bê kirin ku demê em ji xwe ker bikin û em bi karên bi vî rengî re nabin û şermezar nekin û em ji li cihê xwe bin, va tê watê ku em razî ne bi vê rêkeftinê. Helbete wê fişarekê bike, helbete wê hinkê deng bigêne derve û ev dengana jî ez dibêm ji bêdengî. Ta çi radeyê, ta çi radeyê wê karibe fişarê bike mamoste ev? Ez nizanim nikarim ji te re wê garantî bidim wê ça ta çi radeyê yanî ji ber ev mubadere ne ne kesek pê re dibe û ne şexsek pê re dibe. Her wiha yanî gelek partî jî tevlî vê destpêşxeriyê bûn ku ew jî tê de beşdar bibin. Lê karê tê kirin bîtir karekî serbixwe ye, kesên rewşenbîr in, kesên welatparêz in ji xwe re wekî barek li ser şanê xwe dîne, dibê vî barî hilgirin û pê re bimeşin. Baş e mamoste, ji bo jinavbirina Sykes-Pîco xwenîşandan tenê bes in yan jî divê karên din werin encamdan? Çi kar ji bilê xwenîşandanan divê werin? Bi dîtina min yanî belkî dîtina min jî ji a kesekî din cudatir be, ez dibêm her wiha wê korên şerî wek fîstîvalan, wek semîner, Yanî cûr bi cûr tu karibî karine li darxî û çalakiyan li darxî ku bîtir dengvedana xwe bikê. Belê gelek spas ji bo mamoste Can Bapîr, nivîskar û rojnamevan ku îro mêvanê CDRK bû. Gelek spas ji bo amadebûna te. Spas.